Di Roja Jinên Cîhanî de li 8 Marsê li Duhok çendîn bizav û çalakî hatin encamdan. Yeketiya Afretên Kurdistanê û Zanîngeha Duhok li jêr dirûşmê berev pêzkirina pêgehê jinê civakî de çendîn panel pêşkeş kirin di warê civakî, siyasî, aborî de. Helbet pirsa jinê pirseka ya mirovayetî ye ku girêdayî bi her du regeza ve ye. Bi hindê ku qeziya jinê berev pêşveçûnê be bi taybetî di warê siyasetê de bi dîtina min divêtin siyaset reng û ramanê tu wê ji rengê mêraniyê berev rengê mirovayetiyê guhartinê tu wê dirust bibin û ajbûne veheka ya beşdarîkirina rasteqîneya jinê di hemî etwarê tê jiyanê de binecih bin bi taybetî eger civakekî demokrasî te hebîtin ku di 8 Mars yekê ji wan roja bûye xebata jinê bi hindê bûye xebateka azadîxwazî û rizgarîxwaz bû bi destveînana mafên jinê bûne û şoreşeka hizrî şoreşeka ya civakî bû hindê ya hatiye kirin bi sedan jin yê hatîne kuştin û hatîne tezîbdan. Beşdarbûyên van panelan di roja jinan de xwestin hewl û bizav bêne kirin li ser astê dewlî û navxweyî û Iraqê da ku ew jinên Êzidî ji destê DAIŞ rizgar bibin. Helkefta 8 Adarê Roja Cîhanî ya Afretan em li hemî afretê cîhanê bi taybet yê Kurdistanê û taybettir jî ev ê bûyne qurbanî dîsan ev ê mandîbûn di xebata Kurdayetiyê de dîtî her ji destpêkê û heta nûke jî berdewam in pîrozbahiyê lê dikeyn. Dîsan jî bi vê helkeftê serxweşiyê li hemî malbatên şehîdan dikeyn ev ên ku bûyne şehîd di her rêkekê de hêvîxwazîn ku vê helkeftê jî pitir xem xwarin li keysa keç û jinên me yên Kurdên Êzîdî jî bihête xwarin bo hindê mafê wan berze nebîtin û ev ên ev rêdane û ev karesate ji layê terorîstên DAIŞê bi serê wan hatî pitir dîvçûn bo hebîtin pitir keysa bi cîhanê bête nasandin civaka nîvdewletî hikûmeta Iraqê ya herêmê xwe li wan jî bikene xwedan. Roja Cîhaniya Afretan 8 Mars ez li hemî afretên cîhanê taybet afretên Kurda pîroz dikem û ez hêvî dikem yanî vê rojê pitir sax ken yanî pitir pîte vê rojê biden da ew afretê nezan ka mafê wan çi tişt e jî da bi xwe pitir bizanin û tê bigehin û ez hêvîdarim hemî afretên me yên Kurda taybet devera Badînan şiyanê xwe û hêza xwe diyar ken ên şiyanê xwe bo hemî kesa diyar ken ne bes biçin rîna xwe mal û bes şûlê malê û tiştê dîve bin bila derkevin şûlê xwe şiyanê xwe bila bo hemî kesa diyar ken. Di 8 Marsê de hemî jinên cîhanê bi rengên ciyawaz vê rojê bîr tînin. Çunke di vê rojê de jinan qurbanî dane û naxwazin êdî jin qurbaniyê di civakî de bidet. Selam Balayî Dengê Amerîka, Duhok.